gelek ciya gelek adet û kevneşopiyê me yên tenduristiyê hene. Yên nexweşîna ra me çare û şîfaya dîtiye heye. Ez niha li Mûşê li gundê Araqê me li vê derê jî bi nexweşiya gungolikê yanî boğmaca yan jî kesên ku bi nexweşînên yên astımê ketine yan jî ê qirkê ketine singî ketine li vê derê hemwelatiyê me Kurdên me çareyekî usûleka bi sed salan çêkirine ew zarok jî baş bûne. Ka çi ye gelo ev adet cara ewil tişkî wisa dibînim ez jî duwê qenaetê de me winê jî cara ewil bibîhîzin. Çi ye gelo ev tişt Xwişka Gulîzar pêj me re bas bike ew bi xwe nan vê derê dipêje. Xwişka Gulîzar qewet pêştera ser çavara Xwişka Gulîzar karînek basa vê adetê bikî ev çi ye gelo ev ya berî mîrkê me, gundiyê me, cinarê me, pîrekê me doktor tune bû. Nûş bajêr tune bû yanî xestexane tune bû. Hemî watê ku zarû gungolikê diketin. Erê. Zarû gungolikê dikixiyan, cemî diyan. Pozê wan tat, evê me evî çêtkir, nanê ha me çêtkir. Mecba bikarî xeyîn, me nana çêtkir arvanê biharê. Barvanê malê. Me ortayê çêtkir, ortayê qulkir, tertemîz weka ku bebek tê de dervaz bî. Erê. Me evî dipet, tavê te tepsiyê ya de tandûrê dixist ya de da ser sêlê, me bebekê tê de dervaz kir. Hev care me dervaz kir, ew yek dibû. Ew ya êşa wî dervaz dibû. Yani hev cara di nava nanekî de we dervaz yan Nava nanê de dervaz. nava nanekî de nasıl? Nava nanekî de hev car me dervaz kire. Te bi xwe dîtiye mesela kesê ku navê de derbas Me biye xwe jî çêkiriye, me xwe heya van salî ta jî heya par jî dervaz kiriye tê de. yani baş dibûn Tabii, ew baş dibî. Ew heta çend salî mesela êko zarokî heya ku 10 salî jî dibû. Watê ku hîvkêş diket, me radbû eniya qazanê me teniye ya. Me radbû evî dervişe ku serî swê me radbû kel dibû hîvkê diket, vetreşa nava kel dibû. Me radbû me hîvkê dikiriye. yani her Destxel evkê dixist. Li sureta wî me bîne xaça çêtkir ev derviş dervaz. Eva me tavê serserê ve serserê dipîjê. Erê. Eva ku pêje me hat dervaz kir zarya hev car me hat girtî. Hev cara me zarya tê de dervaz kir hatê kursî dixwende ew zarû tata hemdê xwe. Ew zarû baş dibû, salih dibû. yani herkes vê yekê dikaribû bikirine yan divê hene kes Hekî. divê yani ew Silmata destan hekî. belê Hekîm dikir. saeta Yani her gundî de filan kes, kurê filan kesê nexweş ketiye. Hadi dervişayê nexweş ketiye. Berin ba filan kesê evî çêkin. saeta Mes heft mala. Heft tas av, heft tas arvan me top kir heft malê heft mala. Erê. Me tanî li hev da çêtkir xoya heft mal. Me li hev da me çêtkir me vakîtkir me dervişî tê de dervaz kir.